Kurdistanê ji bajarê Duhokê hatiye vê derê. Mêvanê me hunermend Bilind Îbrahîm e. Tu bi xêr hatî. Xirindar be her sax bî. Çawa yî baş î? Her sax bin spas hêja ne. Sax bî dilê xwe. Li başûr milet çawa ye? Ciyê ku tu lê hatî çawa bû? Belê belê. Hemdullah wellahî cihê me herêma me Kurdistanê başûrê Kurdistanê Gelek xweş e. Em wele kawdanekî dane ev e çend şer e dijminê me DAIŞ dest pê kiriye dijminatiya miletê Kurd kiriye. Belê ser hindê ra miletê me yê Kurd xwedan îrade ye, xwedan şiyan e. Dîfaê ji xaka xwe diket û elhemdullah nike qonaxa nike tê de gelek baştir e û pêşmergên me yên qaremanê li pêşveçûnê de û serkeftinan de. Belê, şervanên azadiyê jî her wiha li wê derê ne, li Şengalê, li Kerkûkê bi hev re Me rêz û îhtiram bi wan jî diheyn û li Rojavayê Kurdistanê û pêşmerga jî û şervanan jî. Niha ez dixwazim tu hinekî xwe bidî naskirin Bilind Îbrahîm. Stranê te gelek in, gelekî tê gudarîkirin. Li Başûr jî dengê wisa zû zû dernakeve Tehsîn Taha hebû rehmetî, Erdewan Zaxoyî hebû rehmetî. Îca stranê te jî hinekî dişibe ê wan wisa tê gotin. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî tu li ku derê hatî dinyayê, tu bi xwe xelkê Duhokê ê ku der kîjan gundî? Belê weye. Bi rastî min bi xwe li Stêrk TV pêş bi te Stêrk Roj TV bû min gelek program vêrê kiribûn. Her roj baş bi xwe jî di wextê xwe de Biraderê min Seyîd Xan vêrê bû me program kirîne. Bes bû careka dî jî dê xwe de me nasîn. Belê belê ser çava. Ez bi xwe li bajêrê Duhokê xwe dê ez ji dê digam. Û tu şê bêjî ez xelkê Duhokê me û yê Şingalê me jî. Yanî her du bajêra. Bej binyat da em milet wekû milet yê Şingalê bûn bes li salê hefteya da bavê min pêşmergê Eylûlê bû. Piştî şoreşa kurdî şikestî li salê 74ê de bavê min ji Îranê zivirî û li Duhokê akincî bû û li wêrê xêzan pêkîna Xwedê el Duhokê dam û min dest bi karê hunerî kir û Tu li Duhokê mezin bûyî çûyî dibistanê? Belê e. Her li Duhokê bû? Hemî Duhokê, muzîk jî min li Duhokê xwendiye Peymangeha Hunerên Ciwan. Te çawa dest bi hunerê kir? Çend salî bû? Çawa bala te kişand? Bi giştî malbata me gelek heş muzîkê dikir. Yanî babê min, mamê min, pismamê babê min û teqrîben jî li wî wextê de Şingalê de malek nebû tembûrê li tê de nebû. Ji ji biçîkatî de wextê babê min ez sarê de guhê xwe dane stranê neteweyî Ez fêr bûm yanî ew bû piştevan bû min ku ez heş muzîka û hunerê kurdî bikem. Tembûrek me li mal hebû bavê min çend stranek pê dijenîn yanî zanîn du sê stranek bes ne gelekê dest helbû ser. Hema ez wê tembûra wî fêr bûm û hêdî hêdî stranê ti Mamosta Mihemed Şêxoy, Doktor Şivanî, yê ti Tehsîn Taha, Eyas Erdewan ser dengê va em bûyne hunermend bi rastî jî û wekî xwandingeha bûn bo me. Belê em ê hîn te gudarî bikin lê em dixwazin stranekê ji te gudarî bikin. Ser çava got. Kerem ke. Tê kîjan stranê bêjî? Wellahî çi kîşkê bêjin dê êkê. Kam lê binê çi stran heye? Ev straneke min berhemê xwe yê 2013 de çêkiribû. Ji peyvên Hacî Qîranî ne û ji awazê min. Baş. Lê gundê me dade lê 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 wez dîlanê nizanê yara min bê mirwet e lê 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 bûye berbûk ez zanêm newx zirav ney qamet e lê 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 ji ber xwe ve dihejiyê zalim bêjê wer dîlanê bêjê wer dîlanê wez dîlanê nizanêm. Dost û yar ne wek me ne lê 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 destê hevdu ba nadên dawet û dîlanek tune. Lê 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 ew tiliyê hev banadên ew lepê Teyib hene Lê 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 di destê min de xwe nadên Bêjê wer dîlanê bêjê wer dîlanê wez dîlanê nizanim. Deskilê wa çavê te me lê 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 tu li min bimeyzîne Dest xelma ber bejna te me lê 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 ji xelkê re nehejîne Dest xemla ber bejna te me lê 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 ji xelkê re nehejîne Min ez xwe vez dilê te me lê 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 dostê min êşîne Nebêje wer dîlanê bêje wer dîlanê wez dîlanê nizanim. Ez dixwazim ev enstrümana destê te de ûd jê re dibêjin. Tu ji ku fêr bûyî yanî mereqa min a taybet heye ji bo vê. Ji ber vê ez dipirsim û ji kîjan kultûrî ye ev? Ev xwe binyatê ûdê binyatê wê ya farisa ye li gorî pêzanînên min. Pişînkê ereba bi kar înaye û şino gehişte destê kurda. Ev xwe amîrê min ê taybet wextê li Peymangeha Hunerê Ciwan beşê muzîkê min xwendî keman bû, ez mamostayê kemanê bûm. Belê saz û ûd û keman her sêka ez dijenim. Bes pa çi ye rast e ûd wek amîre neyê kurda ye. Bes hunermendê kurd wek muzîkjen û wek hunermend jî vêt bikaribît hemî amîrêt miletê dî bi kar bînît bes bi rengekê kurdewarî bi kar bînît. Ez bawer im gelek bi kar anîne hunermendê kevin. Sabah Zaxolî mamostayê me bû ew êkiş wan kesa bû ev ê destpêkê ûd bi rengekê kurdî jenî. Ev a giring e yanî mirov ûdê bijenît bes bi tama kurdî bît. Û bi riheka kurdî bî. Ez bi xwe gelek hecî dikim, bi tir nêzîkî xwe ez dibînim. Dizanî çawa çima dipirsim, dema guhdarî dikim bi stranên kurdî. Belê. Ji guhê min re pir aşna tê, weke ku kultura kurdî ye, ji min re wisa tê. Weye. Ê tu çend sal e li Ûdê dixî? Bi xwedê gelek sal e, çi dibî 10 15 sal tê hebî. Ew ê kemanê, sazê jî her wisa. Sê enstrümana. Sê enstrümana belê ez yanî baş ez dijenim. Ev xwe berî ez bime stranbêj dengbêj ez muzîkjen bûm. Paşî kê min dest avî jî. Qedeme qedeme te dest pê kir. Weye. Baş e. Ê heta niha çend albûmê te derketin? Cara pêşî kîjan strana te derket? Belê. Xwedê Gulê Xan çend albûm min hene? Ez bêjim heşt albûmê me hene. 98, 2001, şeş, heşt, deh. Ha teqrîben heft in. Heft, heşt albûm min ê teyn. Kemîn strana min, kemîn albûmê min 98ê min derê xist. Ez wî wextî li Peymangeha Hunerê Ciwan Duhokê derçûm. Ew destpêka min bû. Piştînkê 2001ê min. Çi nav navê albûmê? Albûmê Evînî bû 98ê. Piştînkê 2001ê Hêlîna Zêrîn min çêkir. 2006ê Were Perî û vica min berdewamî daye. Belê. Tu were fêrî be jî ji bo me. Bila ser çavan. Em careke din war roja bînin bîra te. Bila ser çavan. Em ê bendekê pêşî bêjin û were perî li dûr ez ê wî jî bêjim. Di heylê ziravê wezê bika vilkî derî mala babê te rawestêm. Dewezê banî diya te kim kanê ziravê û hêdî hêdî ji taxa jorî bêhnekê ji vira were taxa navê. Ceb Xwedê bejna te zirave ne bi mêwîja hebabê û ne bi dibsê entabê ne bi hejîra çiyayê Şingalê ziravê ziravê. Erê keçê çima bejna te zirave de ne weke bejna keçit xelkê qelew nabê. Deylê ziravê xwezîka ji xêreka Xwedê re mala me cînarê di mala bavê we ban. De bila doşeka me erd ba. Balîf kal bi serê min kevir ba û rojekê şîv heba duwazdane ba. Bila mêvanê sîng û berê te bam ziravê. Erê keçê çima bejna te zirave De ne weke bejna keçit xelkê qelew nabê Lezê bike were perî were zerî were perî Ne ku bihî min nebînî paşî bihêl me bigerî Hezar zerî xwe gorî diken kesê nave kem derî Hezar can xwe gorî diken û li kesê nave kem derî. Lezê bike were perî were zerî were perî Ne ku bihî min nebînî paşî bihêl min bigerî Hezar zerî xwe gorî diken li kesê nave kem derî Hezar can xwe gorî diken û li kesê nave kem derî. Were dilê min baxçe ye, ji nazikî tilove ye, ji mêje çaverê ye, xerîbê bêhna te ye, xerîbê dîtina te ye, çavê wî li hatina te ye, beriya me bi tenê tu rê şirîn û esmerî. Cihê xwe li dilê min çêke, bigerî kulîlka jêke. Leşê min bike geşteyek, xem û xiyalê dixulêke. Kengî dibî li kafrê key, kengî qesta hatinê key. Semî pêk ve ji van im, hêviya te me tu werî. Lezê bike were perî, were zerî, were perî. Ne ku bihî min nebînî, paşî bihêl min bigerî. Hezar zerî xwe gorî dike li kesê nabe kem derî. Hezar can xwe gorî diken û li kesê nabe kem derî. Sewta te xweş bê, gelekî spas dikin. Ev strana ku te got niha were bi. Belê. Yanî stranekî ku li gelek deveran ne tenê li Başûr, li Bakur, Rojhilat, Rojava heta Ewropa dihat guhdarîkirin çend sal berê niha jî. Stranekî aşna ye yanî tê naskirin bi dengê te. Em hinekî din qala berhemê te bikin, tu berhemê xwe bi xwe dinivîsînî yan ji hunermendên berê destînî, çawa dikî muzîk û Gotin û awaz û. Belê. Bi rastî wek muzîk û awaz ez bi xwe danim. Bes ne hemû a. Yanî tu karî bêjî heftê sedê, heştê sedê awazên wa ez danim û hene hunermend jî min mamosta Mihemed Umer min jê wergirtiye awaz. Kak Emîr min jê wergirtiye. Bes teqrîben hefteyê çi sedê wek awaz ez danim. Wek peyv ez çênakem rastî şiir. Hozanvan û helbestvanên hêja hene ez gel wan kar dikem. Wek mamosta Selman Şêx Memî, Şaban Silêman, Xerîb Qadir ev hemî ji bajarê Duhokê ne. Li gel van ez kar dikem û helbesta û peyva dene min. Em silavê xwe yê taybet dişînin bajarê Duhokê bi rasthatina vê bernameyê. Ez dixwazim bizanibim tu wek hunermendekî Bilind Îbrahîm, tu bi xwe hunermend î, strana dibêjî lê tu çi gudarî dikî? Tu kîjan hunermenda gudarî dikî? Xwedê ji Kurda ez bi xwe Êk Mihemed Şêxo û Mihemed Arif ev e li sara min de 24 saeta yê teyîn. Tebîî yanî Eyaz Zaxoyî, Erdewan Zaxoyî, Tehsîn Ta ev e hemî sara min de heyîn. Bes yê bi tirk ku ez gelek guhdarî bikim Mihemed Arif, Mihemed Şêxo şê dikevin. Çima Mihemed Şêxo û Mihemed Arif? Bi Xwedê. Çi heye stranê wan de çi hîs dikî wexta guhdarî dikî? Xwedê Bîna Kurdîtiyê jê tê, çawa ye? Bîna welat jê tê, bîna evînê jê tê. Yanî hindî Mihemed Şêxo ye bi dîtina min bitir hunermendekî welatparêz bû bi dîtina min. Yanî Mihemed Şêxo rast e stranê tu yê evînî bûn bes wextê bi keçikê digot, bi qîzikê digot wextê tu guhê xwe didayê tu zanî behsê Kurdistanê ye. Yanî hemî strana wî meselen Nesrîn demê min tu dîtî Nisrîn her du çavên direj digrînim. Aîleyê Gulê jî ser Kurdistanê ye. Hemî yanî ser Gulê têm kuştinê. Bi erebî dibêjinê şi'ra remzî yanî xwendingeheka taybet mamosta Mihemed Şêxo çêkir ku û bi rastî jî guhdarê wî hemî welatparêz bûn. Yanî heke tu lê binêrî wî wextî de û salê heştêya de yanî şoreşek kir strana kurdî de mamosta Mihemed Şêxo. Mihemed Arif Tembûra wî û dengê wî dubare nabîtin nav Kurda da da. Yanî Mihemed Arif tu mihtac nakey guhê xwe bideye şi'rê ka çi dibêjît. Hema dengê wî bêt û tembûra wî bêt tu guhdarî bikî bes e. Çunku. Hewceyî bi fehmkirinê nake dibêjî. Ne hewce naket ew dîtina min. Çunku Xwedê qirkek dabû ê bo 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 dengî. Niha ez xwe nikarim yê Mihemed Arifî bêjim çunku kes neşê teqlîd zar vekirina wî biket teqlîda wî biket. Yê dijî mam yanî hemî dixweş in. Mamostayê me Nemir Tehsîn Taha, Eyaz Zaxoyî, Erdewan. Bes ez bi xwe bitir nêzîkî va herduka bûm. Wekî din piştî ku em bijin te dest bi hunerê kir, albûma te derket, klîbên te çêbûn. Bilind Îbrahîm awazek ji Duhokê bilind bû, em wisa bêjin. Lê kengî tu çûyî Bakur ez bawer im, konser û tiştê wisa ne wisa? Xwedê ez 2000 û navbera 2006, heft, heşt heta dehê Wî çaxî li destpêkê ez hatim hêşta Roj TV bû. Ez min bêrê me çend program kir û bi rastî jî piştevan bûn hemî karmend û hevalê yê Stêrk TV. Her wî wextî de ez min divê spasiya wan jî bikem. Wan jî bi rastî Rolekê gelek baş gêra ku li Bakur jî navê min derkevît û hevalên min Cemal bûn û kak Afat bû wî wextî hemiya texsîr nekir bi rastî. Û li Bakur jî min gelek konsêrt ez çûme me li Nisêbînê konsêrt da, Licê bû, li Batmanê yanî li Hemî bajêrê Kurdistana Bakur yanî çêdibî şêst heftê sedê ez ê çûm yanî çi konsêrt yan çi dawet ez ê lê geriyam. Çi hîsek bû derdikevî li beşekî din ê Kurdistanê derdikevî pêşberî gel te çi hîs kir çawa bû? Bi rastî wî wextî wextê ez derketîm yanî hesteka ya geleka xweş bû. Wek kurdek mirov hest diket ku Kurdistana me me zanî mezintir e, miletê me gelek e. Bes gel wê me xem jî dixwarin. Me digotî em ev em em 40 50 milyon çima heta nike me dewletek nîne, me me nasnamek nîne, kiyanê me nîne. Mirov aciz dibî di dilê xwe de. Belê keyfa me jî dihat wextê me miletê me dîtin dihatine konsêrta û heş hunerê kurdî û stinara kurdî dikirin û bêguman jî ew jî hemî bi xebata şehîda ye heta gehiştiye vê qonaxê ku kurd bişên bêne konsêrta û zimanê xwe nas ken hemî şehîdê di Kurdistanê şervana û gerîla û pêşmergên qareman û hemiya me rêz bo hemiya heye û heke bi xwînavan neba Çi dibît evroke tu li ser vê kursîkê li televîzyoneka kurdî tu ne rînijbay û te bi kurdî neaxivba xeber nedaba. Înşallah ev ev xebata me û xwînrijiyana şehîdên me perwe naçît û dê qonaxeka geş bo miletê me yê Kurd hebît. Belê. Em dîsa berdewam bikin. Te got tu çûyî Bakur, te gelek konser dane. Hema hema çûyî hemû bajar û navçeyên Bakur. Beriya şoreşê ango piştî şoreşê tu qet çûyî Rojava li wê derê jî te tu konser falan. Rojava bi rastî berî şoreşê min çend konsêrt li Qamişlo kiribûn, bajarê Qamişlo li Hesekê. Bi rastî piştî şoreşê helnekeftiye ez biçim. Ew jî ji ber kawdana û û şer e li Kurdistana Rojava û em nizanîn ka wez'ê çawa ye ku ka rêk xweş heye ku em konsêrta bikeyn û bes înşallah em ê biçîn. Wexta tu çû berê şoreşê tu çû Rojava li Qamişlo. Belê. Çawa bû konsera te çawa bû? Xwedê rastî wî wextî zehmet bû. Li wê derê jî te zulm hîs kir, zulma rejîma Baas? Bêguman, bêguman. Wî wextî ne îcaze nedan Kurd konsêrta bikin. Bi rastî jî wextê li Qamişlo 2006 ê min konsêrt kirî, yanî li gorî hevala digot, got yekemîn konsêrta fermî ye ku Kurd bikin li Qamişlo. Wî wextî jî bi rastî hevalên me Kak Ciwan Qedrî ji Qamişlo bû û Ebdullah Rawî va her du ka bi rastî hukmê niza ka pare dane wa çawa bû em nizanîn yanî îcaze ji wan wergirt. Bi rastî jî serketnek bû bo me wî wextî. Û xwe wextê ez çûm jî mal biradera gote min neçe tê çawa biçî. Çunku em Herêma Kurdistanê em ê aza bûn û wêrê bin destê Be'siya bû. Got neçe yê te bigirin, min gotê bi Xwedê ez ê biçim. Hema hîviyeke dilê min de ez Qamişlo bibînim û ez ê konsêrtê bikem heke çi bûye. Te dît? Erê wela me dît û piştî salekê duwa min konsêr kirin, piştre ez sekinandim. Hikûmeta wan Men'e dana ser min. Got çêdibê tu bêy Sûriye got bes çênabê tu konsêrta bikî. Paşînkê wek hinek tehdîda û tirs li min kirin û got tu bêy vê ne ku em tirsin tiştek li te bê. Piştî 2010 ê ez neçûm. Ê niha kontrol destê Kurda de ye êdî hêvîdar im tu rehettir ew bikî bêjî stranên xwe awazên xwe. Wekî din tu dixwazî em stranekê ji te guhdarî bikin piştre em dîsa berdewam bikin bira temaşevan nebêjin diaxivin diaxivin strana nahêle strana bêje. Kam çi stranê bêjî nebirikim. Tu kêfa xwe ne hema. Em êkê bi zarê Soranî dibêjîn. Kerem kî. Bo cemawerê xwe li Hewlêrê û Silêmaniyê û Rojhelatê Kurdistanê. Esmerî erê ke bê rehm û bê wefa Xwî le seyran û min le derd û cefa. Wa hat wextî tobe kirdin ne bi me yarî yarî dirozin. Min ê firîde be qisey xoş dil û derûn wî hênaye coş. Esmer yarê ke bê rehm û bê wefa xwî le seyran û min le derd û cefa. Teng û naske wek pirey gulbax ya xwe nêrgêze le ser kê û şax. Gulê kebûnî bo min qet nebê Rebbî ew gula rojek sewz nebê. Be şew giriye û zer te rojî ronek negeye mêrek ey dilî pek. Sûcî kes niye xetela dil me bîr û bêhêz bûm cenûrey gil me. Cîran û min li derd û cefa. Tu her du zaraveyan jî dizanî. Soranî û kurmancî û dibêjin behdînî. Belê. Erê ji xwe zaravayê em bêjin kurmanciya aliyê behdînan. Belê. Kurmanciya wan cuda ye hinekî xweşiya gelekî xweşiya min jî diçe. Belê. Te bi zimanê kurdî dibistan xwend? Ne bi xwedê ez min erebî xwend. Bes pişînkê serhildan serhildana not êkê li Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê çêbûy. Min xwe fêrî kurdî kir. Bi rastî destpêkê ez neyê baş bûm. Çunku me erebî dixwend. Hêdî hêdî rojnama berdewam rojane min xwend, min xwe baş fêr kir. Ez çima min viya pirsî niha tedî li Başûr û her devera ku diçî kurdî ye. Soranî, kurmancî kurdî tê axaftin. Lê tu çûyî Bakur, tu çûyî Rojava, niha Rojava jî kurdî ye. Ji ber ku piştî şoreşê her tişt bûye kurdî. Dema tu çûyî Bakur te ew tişt hîs kir, ew zilma dewleta Tirk, yanî gel çawa ew ziman heta niha parastiye, hîna jî diparêze. Kurdî li Tirkiye ne resmî ye, ne zimanekî fermî ye, lê hîna jî hatiye parastin. Tu viya çawa dibînî? Bi rastî wextê ez cara yekê çûme Bakur, Ev bajêrên nêzîkî sinûra kurmanciya wa baş bû yanî Cizîrê bû. Ê nêzîkî we. Ê nêzîkî me belê Cizîrê bû. Wela Licê jî yanî gelek ciha Licê, Çinar ev dorûberê Diyarbekirê, Nisêbînê bû, Culemêrgê gelek baş bû, Wanê baş bû. Eve baş bûn. Bes wextê tu çem serî de çûy û nêzîkî bajêrê mezin bûy ne baş bû gelek. Yanî du axiftin, sê axiftin da axivin û piştre sekinîn da kene tirkî. Bi rastî jî yanî ev e du tişta diyar diket. Êk zulma dijminên Kurd ser miletê me ka çend tedayî lê kiriye û ya duwê ya ji wê giringtir wê diyar diket ku me bi xwe Kurda heke li pêşî de me bi xwe tiştek kiriba em wisa bindest nedibûn. Yanî nimûne ez bêjim Başûrê Kurdistanê çunku di wextê xwe de hişta salê sîha de Barzaniyê Nemir, Şêx Ebdiselam şoreş zî dest pê kir. Hikûmeta Ereba mecbûr bû nikarî tedaiya hosa li Kurda bike. Mecbûr bû hinde mafên neyê di bajî dane Kurda. Kurd elim tên bajarê di xwe de bi Kurdî fêr bûn. Yanî ez min divê çi bêjim eger Pêşiyê me li berî me şoreş zû dest pê kiriban. Nika em Kurd di qonaxa kadî da bûn. Wela ser milê me hiştine. Weye e vêca baş e nika jî baş e elhemdullah wekî dibêjin. Bes ew ji me ye. Yanî çênabît em miletek jimara me 50 milyon Em nikarîn bi zimanê xwe biaxivîn, ev ev şerme bo me ye. Ev rast e, tu rast dibêjî, ez jî tevlê te dibim. Lê ew cihê ku te got taybet hin bajar hin navçe ji bo Bakur dibêjim. Belê. Tevî ewqas rexmî ev zulm û ew hîna jî zimanê xwe parastine dayika. Belê, Tu viya ev jî tiştekî pîroz e ne wisa? Pîroz e ew tu zanî Kurd di sê tişta zimanê kurdî êk parast. Êk govendê di kurdî. Stranê kurdî evê gelek rolekê mezin gêra. Dengbêj. E dengbêjê kurd a. Çunku kurd neşên ji dawetê xwe û govendê xwe ji kulturê xwe bi dîr kevin. Û ew kulturê eşaîrî jî heye nav kurda da. Dayik pir girîng e dayik. Ev hemî xal in yanî êk êkê digirît ku û dewlet jî ji van ciha pîçekê a dîr bû. Yanî tedaî dikir bes neşiya berdewamiyê diket. Zehmettir bû bû. Hindî bajêr li dest abûn şiya mubaşir tehdaiyê biket. Bes nike wekî ez çim û dibînim nike Bakur ya çûye di qonaxeka dî de û baştir e nike. Baş. Herî zêde kîjan aliyê civakê te gudarî dikin? Ciwan, îxtiyar, jin? Xwedê niza, ez nizanim bêjim ka kîj bitir. Xwedê hemî fîe teqrîben e guhdariyê dikin. Baş e ez dixwazim viya jî bipirsim ji te niha tu li bi xwe xelkê Başûrî lê te hema çûyî her sê beşên Kurdistanê te konser dane ew kiriye. Te hunermendên din jî bêguman nas kiriye hunermendê Bakur, Rojava, Rojhilat gelek hunermendên giranbuha yê Rojhilat jî hene. Çi peywendiyê we çawa in û çawa didin distînin, çawa hevdu organîze dikin? Belê. Xwedê wek ez Bilind Îbrahîm peywendiyê min gel gelek hunermendê Kurdistanî hene, Kak Eyûb Elî, Kak Kawey ji Bakur, Kak Diyarî. Hemî birader im. Rastî jî ez her hatime Roj TV wan jî peywendiyê me li gel wan heye. Bes pa bi hukmê bi rastî jî yanî hunermendê Kurd heta radekî ji ber çi bêjin yanî siyaset pîçekî kartêkirina li hunermenda kirî. Yanî bi rengekê giştî em bêjîn çunku me hîşta dewletek nîne, me kiyanek nîne, hunermendê me jî yanî herîkî li aliyekî şol diket. Ew jî qonaxek e yanî di vê tê de bin ne bi destê wan e. Lê gelek tişt pêş ketine gorî berê. Xwedê baştir e. Ji berê baştir e. Belê. Na hûn hevdu nas dikin û dikarin herin Belê werin. belê. E çunku wextekî me neşiyamê ku tu bibînîn an dengê hunermend yanî bo nimûne ez bijime te Cemîl Horoş Efrînê ye. Xwedê du sala kasîta wî li def min bû şimêje şimêje ez dibêjim yanî berî 15 sala min her ro guhdarî dikir min nizanî navê wî çi ye. Rastî. Yanî eve jî eve guneheke yanî dijminê. Kurd ewqas dûrî hev ketine. E e dûrî hev bûn. Min digot eve kî ye hin dengê wî xweş. Wela hindekê pîremêr hebûn cem me min pisyara wa kir ez çûme di sê tomargeha wela gote min eve Cemîl Horo ye ji Efrînê paşê ez çûme ser enternêt û youtubê Bi pêzanîn vê dumahîkê min derê xist. Wî wextî nebû. Vîca yanî gelek hunermend hebû, Hisênê Farê hebû ji Diyarbekirê. Gelek hebûn me bo me albûmê dihatin, me navê wan nizanî kî ye, me nizanî kurê kî ji bajêrî ye, ji kî derê ye. Bes hemdullah nike baştir e yanî û ev pêşketina teknolojiya jî gelek Ji bo we hunermend re jî baş e. Belê belê. Baş em stranekî tê bêjî? Belê. Em guhdar dikin. Ez stranekê ji bajêrê Zaxo bêjim. Ev strane jî ez gelek hecî dikim ya hunermendê nemir Eyas Zaxoyî ye. Gelek spas, spasiyekê taybet dikim ji bo te û em Eyaz Zaxoyî, Erdewan Zaxoyî, Tahsîn Taha, Mihemed Şêxo hemiya bi bîr tînin. Û silavê xwe ji Zaxoyê re dişînin. Û xelkê bajêrê canê kî dizanit mala wê kanê Û xelkê bajêrê canê kî dizanit mala wê kanê Heciyê bide te min nîşanê dê demîş emrî salekê Heciyê bide te min nîşanê dê demîş emrî salekê. Ew can delal ew şêrîn e, til û gerden keferîn e. Ew can delal ew şêrîn e, til û gerden keferîn e. Her du rîkê di wê eynî ne, bejin jan ya rîhanekê. Her du rîkê di wê eynî ne, bejin jan ya rîhanekê. Ji ber wê diqotim xirdera, dê rawestim ber pencera. Ji ber wê diqotim xirdera, dê rawestim ber pencera. Dê gêrim rêka pir zera, belkû bê bînim rojekê. Dê gêrim rê. Strana Ayaz. Ayaz Yûsif belê û ji peyvên mamosta peyv û awazê mamosta Ebdulezîz Silêman e. Nike jî Zaxo. Gelekî spas dikim. Carekê din em silavên xwe dişînin heta Zaxoyê temaşevanên hêja silavên germ heta Zaxoyê. Em hinekî nêrînê te bipirsin. Li gorî te divê hunermendek çawa be, çawa hunerê bike? Te dî gelek gazinê hunermenda hene, bi taybetî jî hunermendên kevn ên berê dibêjin ê nû strana ew dikin. Ji koka wê dûr dixin. Em nebêjin xera dikin. Ji koka wê dûr dixin ji bo ê nû aciz nebin. Ji ber wê yanî li gorî te bi giştî hunermendek çi stranbêj dibe, çi muzîkjen dibe, çi ressam dibe divê çawa be yanî? Taybetî jî ê kurd te dî gelê kurd di nava têkoşînê de ye bi salan e. Ji ber wê hunermendê kurd jî ne wek hunermendê gelê din in. We rast bîjî. Ev xwe li gorî axiftina te jî hunermendê kurd li vê qonaxê de çunku hêjta li qonaxa şoreşgêriyê de ye û li şerekî de ye û mafê xwe divê, vê di nêrîna wî taybet li van qonaxa cuda bît. Hunermendê kurd çi dengbêj bît, çi muzîkjen bît, çi şêwekar bît, çi şanovan bît. Wek dengbêj bi tir ez bînim Gencên me, xortên me evê tişnûtên dest stranê diket. Yek tişt vêt guhê wa, binyata guhdana wa kurdî bît. Yanî wextê stranê çêdiket ne stranekê çêket peyv kurdî bît û ruh û tama muzîkê tirkî bît yan erebî bît yan farisî bît. Eger ser vê rê çû ya pûç e. Çunku di di ev kesên guhdariya wî dikin di guhê wa xera kin. Îca ev genc û xortên tên strana dibêjin pêtiviye guhê wa guhdana wa kurdî bît. Yanî ne bêt guhê xwe bide te bêjin Ednan Şansiz an Kazim Sahir an Bilen Arsu 24 saeta guhê xwe bide te va û şnîka bêt stranê wila bi kurdî bêjît. Û wana jî gelek stranên kurdî xera kirine, kirine tirkî. Ê hunermendê tirkî. Tirka yan ereba. Temam e em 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 wê rexnê li wan nakeyn, dikevêt em xwe çêkeyn. Yanî ez 24 saeta guhê xwe bide me tirkî û erebî û ez bêm strana bêjim çênabît. Di guhê min xirab bît. Û qirka min jî bi kurdî nabêjît. Bes peyv kurdî ne. Bica ew ya giring ew e Gencên me guhdanê guhdanê bikin. Bi rastî jî min carekê hişta salê 2000 2001 min mamosta Dilşad Mihemed Seîd dît. Mamostayê me yê muzîkê ye, mamostayekî mezin e li Kurdistanê, nikeyê li Nemsa dijît. Min gotê mamosta ez çi bikem ku ez bişim guhê xwe paqij kem Û ez bi tir bime hunermendekî kurd yanî. Awaza min kurdî be. Ev min we gotê. Ewî ev şîrete li min kir. Gote min vê di guhdana xwe tu çi key. Û bi rastî jî min guhê xwe dayê û min salekê, du sala, sê sala min gelek mifa jê wergirt. Bica ez jî nika dibêjime ev ê di berî min, ev ê dest pê dikin. Heçiyê divê bite hunermend stranbêj. Yanî bila guhdana wî a kurdî bît. Yanî vêt stranêt Mihemed Şêxo, Tehsîn Taha, yêt Meyêt Gelêrî, yêt Cemîl Horo, Mihemed Ab vat va vêt bizanît, vêt bêjît û vêt xweşiyê jê bibet wextê guhdariyê ket. Eger vê neket ya xelet e. Yanî tu wan guhdarî dikî lê. Ew bi riha wan vêca ez têm kar dikem. Te qala rih kir, mîsal ez mînakek bidim. Te niha me klîba te ser Şengalê weşand. Şengal bi rastî karasetekê pir bi êş bû. Yanî hunermend divê hîs jî bike ji bo hin tişta, êş, şahî. Dibêjin şîn û şahiya gel tu hîs nekî tu nikarî bikî awaz, tu nikarî derxî. Yanî ji ber wê hîskirin jî ji bo hunermend Girîng e. Rast e we. Em vegerin ser hunera te, ser berhemê te. Tu ji qirika kurdî, ji guhdarkirina kurdî hez dikî. Ev girîng e bi rastî jî. Yanî mirov dema muzîkekê, stranekê guhdarî bike, dixwaze dîrekt fêm bike Aîdî kîjan qirikê ye, aîdî kîjan welatî ye. Ji ber wê jî mesela stranên farsî jî Dema mirov guhdarî dike yekser dizane. Her tu zanî ev e çi netewe ye, çi muzîk e. Erê. Bîn, mirov bîna wê muzîkê digire hîsekî çê dike. Kurdî jî lazim e wisa be. Ez ji tevlî te dibim di vê mijarê de. Ji wekî din te got heşt albumên te hebûn ne wisa? Belê. 98 da ya yekê derket. 2001 bû, 2006, 2008, 2010 bû û 11 û 12 û 13. 2013 ya herî dawî. Belê. Navê Ya 2013 sê sal bû navê albumê. Sê sal. Te got albuma navê çi bû? Sê? Sê sal. Sê sal. Navê albumê belê. Em ê bipirsin çima. Te te got albuma yekemîn bi geranî ser stranên evîniyê bû. Ne Ya wisa? ya belê e. Ya albuma yekemîn. Yekemîn belê. Pey der pey em bêjin sal çû te stîla xwe hinekî guhert yan tu her eynî ser stîlê mayî çawa Ne min piçek guhart yanî 98ê tiştek bû 2001ê guhartinek çêbû 2006ê dest pê kir temamî yanî guhartin çêbû Çawa di çi warî de çêbû? Yanî bi tir 2006ê ser pop folk min kar kir û yanî Erebê jî hebû tê de bes kêm bû yanî 20 sedê wisa bes bi tir folklorî pop tê de hebû. 2001 jî rastî guhartin min tê de çêkir. Yê guhdarî bike dizanît yanî albûma ka çi guhartin min şêwazî da muzîkê da. Ez guhdarî dikim ji ber wê ez dixwazim temaşevan jî bizanim. Yanî Mirov dikare bêje şaş fam nake ez nabêjim tu kalî lê mirov dikare bêje di dema ciwantiyê de cuda ye heta mirov hinekî din bi temen dibe. Mezintir belê belê. Tê guhertin ne? E tê mirov baştir zanî dika çi biket. Girantir dibe ser reh. E nike çunku meselen gelek xeletî min wî çaxê dikirî nike fikra niha min heba min nedikir. Ji xwe mirov wisa pêş dikeve bi xeletiya. Weye e hem rê Heke mirov xeletiya neket mirov nizanît ka rêka mirovî rontir nabît. Baş. Te got albûma te ya dawî navê wê sê sal bû. Sê sal berê. Sê sal berê. Çima? Ne hema sê sal tenê. Sê sal. Ev strane ji peyvên Selman Şêx Mem ye. Ew sê sal çima navê wê ew e? Kur û keçek heş hevdû dikin. Cik cudabûn navbera wan de çêdibit. Piştî sê sala taybet kurik wê keçikê dibînît. Bica stran hemî ser wan deh deqîqaya wextê kurik keçikê dibînît û 40 ihsasa wî têt piştî sê sala dibînît. Ji xwe Kurd di dengbêjiyê berê de jî stranên niha de jî di yanî di awazên evîniyê de pispor in. Edebiyata Kurda pir xurt e. Lê tenê ser evîniyê dibêjî ser Şengalê jî te gotiye. Ez serî neteweyî, ser Şingalê, ser alayê Kurdistanê, ser pêşmergey, ser êd neteweyî min gelekî digotîn. Belê. Em gudarî bikin yekê. Ser çava ka em kişkî bêjîn. Tu çi bixwazî em ya em hazir in gudarî kin. Ez sax bin. Kam lê binêrin çi. Ama ez bêjim ez ê sê sal bêjim. Ê bêj. Me behsê kir milet niha meraq kiriye gotiye ev sê sal çi ye? Piştî sê çar sala Zalima ez hêlay rojekê min ew dît kafira dil vê may. Çenda peşêman bû divyal min zivêrît çenda peşêman bû divyal min zivêrît min gotê bibore min gotê bibore dilê min nêştema Keçê doş min vebe bala xoş min veke min tu ya ji bîr kirî Dilê min kul neke tu her ev bêbextî ya dilê min sotî ya dilê min sotî Ez neşêm heşte bikem çavê xwe. ji min veke Çavêt xwe ji min veke. Gava gul çirmisî kesê ew gul nevêt ne reng lê dimînît ne çi bê hin jê têt çend sal e tu ya çûy ser nan û avêt xwe evîna te bes e. Evîna te bes e, êdî mêş te nevê. Hîçî tûş min vebe, bala xweş min veke. Min tu ya ji bîr kirî, dilê min kulek e. Tu her ew bêbextî. Yo dilê min sotî, yo dilê min sotî. Tu hinekî bêhna xwe vede pirtûkek me heye. Em pirtûkê bidin nasîn. Temaşevanên hêja navê pirtûkê Stêrka Xurûcî Ferêd ji aliyê Welat Dilken ve hatiye nivîsandin ji Weşanxaneya Peywend. Stêrka Xûrûcî Feret zemanê qedîm û îro tîne ba hev û bi riya vegotinên paralel çîroka avakirina berhemên antîk ên Komagene û çîroka xirakirina wan bi hev re vedibêje. Çîrokek me dibe zemanên xudayan û nîşanê me dide ka çawa Someso nivîsar bi fermanên Keyser gotinên wênên Yezdanî dinivîse û hoste Zosîmos wêneyê evîna Samos dereya kulek wek rûyê Keybanûyê nexş dike. Stêrka Xûrûjî Feret romanê serdema Komagene ya ji herêmekî Kurdistanê ya rî û rîşalê Mezopotamyaya jorîn dihundurîne babetekî dîrokî têkîldarê dîroka Kurdan a serdema antîk raber kiriye. Roman li dijî helwesta welatên desthilatdar ên ku naxwazin dîroka Kurdan ya xaka wan eşkere bibe ku ji bo bermayiyên dîrokî yên ji me re mîrate mayî binav kirin. Hûn dikarin pirtûka nivîskar Welat Dîlken a bi navê Stêrka Xûrûcî Feret ji weşanên peywend peyda bikin. Belê pirtûk bi vî rengî bû Berzan niha guhê min de daxive. Berzan Şasiwar dibêje bila strana ketime belayê bêje. Na nayê de nayê bêje ser çava. Tu kerem ke bêje ew jî daxwaziya Berzan e. Çûye re jî. geriyam dinyayê, Az geriyam dinyayê, Çûm Hemis û Hemayê, Hemis û Hemayê, Çûme Mûşê û Ruhayê, Çûme Mûşê û Ruhayê, Çûme Sinê û Serayê, Çûme Sinê û Serayê, Çûm Kerkûk û Îlamê, Kerkûk û Îlamê, Dêrsimê û Nêvzazayê, Sêmê û Nêvzazayê, Qada Xan û Mîrayê, Daxan û Mîrayê, Qontêra Çiyayê Şingalê, Ra Çiyayê Şingalê, Hey şegira li ber dilayê û keseke bi rêza te nayê, lê bilê, lê bilê, lê bilê pa te nayê gewrê nayê. Û dîdibû min dîdibû hevalê gewrê dîdibû, dîdibû min dîdibû şimik û şiftelî bû, mek û şiftelî bû, ku harêt Heyderî bû, harêt Heyderî bû, qondera Mêrdînî bû, dera Mêrdînî bû, min eslê wê pirsî bû, keça maleka botî bû, lê bilê, lê bilê, lê bilê pa te nayê gewrê nayê. Me dîbû li ber bêriyê, hoyaman hoyaman ax û aman çelebiyê, sîngewrê ser sêpiyê, hoyaman hoyaman derdê dilê min zeriyê, wezê keçkê birevînim, hoyaman hoyaman ax û aman çelebiyê, bavêm serê û kaniyê, nêv eşîra û çaçana derdê dilê min zeriyê. Me dîbû ji mala we de, hoyaman hoyaman ax û aman çelebiyê, rûniştî bi şargêrê de, hoyaman hoyaman derdê dilê min zeriyê, bo vengeriyat hewşê de, hoyaman hoyaman ax û aman çelebiyê, xweska mala to tê de, hoyaman hoyaman derdê dilê min zeriyê. Bi rastî jî qirka te bûye kurdî ya. Guhê te paqij bûye. Delal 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 Egîd û Îsxano Delal heyran Îsxano min got Xwedê şerî giran e li vê dinyayê û me şer navê. Delal heyran Îsxano min got Xwedê şerî giran e li vê dinyayê û me şer navê. De şerê me kete qesra ên qesê li pira elana zêwî li ber kelekê dikoçera lo laliyê wavê. De serî sê roj in temam in derb û bereka lê dane lîskanê Qasim beranê bazê. Me ne laşê maye li pira elana zêwî li ber kelekê dikoçera. Ez ê li mixabin ya bixwazim li wî mêrê bazavê. Dijmin ku çiqa min bikujî wez xwe nedim paş, dest û tiliyê min bisujî wez xwe nedim paş. Dijmin ku çiqa min bikujî wez xwe nedim paş, dest û tiliyê min bisujî wez xwe nedim paş. Xwîna van biçûka bimijî wez xwe nedim paş, qîzan bibirî bisk û kezî wez xwe nedim paş. rebel û jar. Xwînê bimije û namûsê bişkêne sitemkar. Dê her bikuje kal û biçîkê reben û jar. Xwînê bimije û namûsê bişkêne sitemkar. Zozan tije şêr û piling rengê gurê har. Zozan tije şêr û piling rengê gurê har. Tolê divekin çek zanibe wez xwe nedim paş. Saet xweş me te westand. Em hinekî biaxivin ji bo hinkî qirka te îstirahet bike. Niha dizanî min çi ferq kir wexta tu li ûdê dixî Mamosteyê Nemir Aram Tîgran hat bîra min. Belê. Yê wê çimbiş bû. Cimbiş bû. Lê Ruheka kurdî bû. Wisa ew hat ber kê min tu qet guhdarî dikî Aram Tîgran? Bêguman ew jî mamosteyê me bû. Me mifa jê wergirtiye. Hemî albûmên tu li cem me hene. Tu kerem ke avekî vexwe. Te stran gotin tu wê ber wê tu westiyayî. Me te westand, te ser hev jî got, em hinekî ew bikin. Gelekî spas dikin. Ez dixwazim bizanibim çi projeyên te hene, çi planên te hene ji bo demê pêş, albûmekê heye an na? Belê. Bi rastî min albûmekê hazir kirî, 12 sêzdeh trak in. Belê ji ber ev kawdanê di Kurdistan ketiye tê de û ev şerê çetên DAIŞ li gel me kirîn û Kurdistanê de em ê di qonaxa şerî de û min rawestan rastî. Heta carê piçek îstîqrar çêbît û miletê me rehet bît. Ev xwe qewil bû ez ev sale bînime xwarê. Be ji ber van kawdana min nikarî ez çêkem. Stranê te bi giranî ser çi ne? Albûma nû? Xwedê evîndarî ne bara bitir. Hemî evîndar. Yê nîştîmanî jî belê min manê min ser Şingalê yek çêkiribû ya pêşmergeyê min yek çêkiribû. Bes hêşta mayne min dana êkê ser şehîdî çêkem, êkê ser alayê Kurdistanê. Yanî hêşta êd mayn bes heta tiştê baş nekefte ber destê min ez kar nakem. Ku bizanim tiştekê baş e ku xelk hez jê biket. Kalîte dixwazî yanî tiştekî bi kalîte dixwazî. Yanî tu dibêjî albûm amade ye lê ji ber rewşa li Belê. Kurdistanê. Rewşa Kurdistanê belê min ya rawestandî heta sala bêt. Te behsa Kurdistanê kir niha strana te de jî te digot Delal li Kurdistanê şer e, erê şer giran e. Me şer navê em şer naxwazin tê wê manê. Lê mixabin Şerekî pir giran heye, bi salan e heye. Yanî ez çêbûme heta niha ez zanim şer heye. Ê berê me jî yanî têkoşîn meşandine, ber xwe dane, hîna jî li ber xwe didin. Sekna gelê Kurd çi li Bakur dibe, çi li Başûr, çi li dijmin yek e. Dijmin gelê dijminê gelê Kurd yek e. Kurd li ku be Kurd e yanî nikare xwe înkar bike, nikare xwe biguhere jî. Ji ber wê li gorî te sekna gelê Kurd, tifaqa gelê Kurd çawa be li hemberî van êrîşa çi DAIŞ dibe, çi rejîm dibe, çi dewleta Tirk dibe bi giştî li hemberî êrîşên dijî Kurdan? Bi rastî wekî ez dibînim înşala roja Kurda geş e li vî di vî wextî de. Yanî bila ser ragihandinê hinde ca rexne hebin û hinde ca ne êk bin belê hindek zirûf di welê ken ku me divêt me nevêt Kurd bibine êk. Kobanê de ev xuya bû piçek. Belê li Kobanê de, li Şengalê de xuya bû. Çêdibît partêt me yê siyasî yê Kurdî di hinde nêrîna de wek hev nebin bes wextê boya taliyê ez bawer im hemî êk in û hergav jî yanî. Gel ji xwe yek e. Te dît wexta Kobanê heta Sine milet rabû ser piya. Belê. Ne yanî wextê bo em dibêjin ket ser hestî Kurd êk in. Û ez bi xwe wek hunermend ez çi ca şindê natirsim yanî Kurd kevne di qonaxekî ka da tu bijî şerê ku dibiken ev tişte çi ca çênabît. Înşallah çênabît jî. Rast e di mêjûwa me de hende ev tişte hebûn bes ez bar nakem di vê qonaxê de ev tişte çêbin û hemî miletê me li her çar parçayê xebatê diken û û roj roja Kurda ye. Kes neşêt Kurda bi rawestînît. Te got wexta kêr bigihîje hestî Kurd dibin yek in. Belê rast e. Me dît, me bi çavê xwe dît. Lê ez hêvî dikim ku her roj wisa be. Înşallah her êk in. Çi ferqî nîne madem armanca me hemiya Kurdistan e û Kurdistana dilê me de û. Çênabît ev şehîdêt me dayn xwîna wa perwe biçît. Çi renga çênabît û miletê me jî geşe qonaxekê we'yeka siyasî û neteweyî ya bo çêbûy û zanin çi bikin û û ev e planeka mezin e dijminêt me li dor miletêt me yê gêrin ev DAIŞ e û çete ne ev e hindek dewleta yê çêkirîn û vên kurda pê qir ken û ew ji me jî baştir zanin Ew nikarine Kurd a û neşên Kurd 50 60 milyon in va DAIŞ ket pîsik xilas nabin. Çete ne tîne şerê hebka û tişta denewa tên şerê Kurda dikin. Van çi îman û bawerî nîne. Neş wê biçîkin hemî murahaqin û ewî ne eqlê wa ser dadben û tên van Kurd kara quweta dikin. xwe ji şehîdê xwe digirin, manewiyata xwe. Şehîdê xwe, bîr û baweriya xwe. Kurd di binyata xwe de dimêrin, dizîrekin û miletekê azadîxwaz e û roja me ya geş e înşallah. Gotina kurdî de mêr dibêjin em me jin jî hene em Weye. em bêjin qehreman in, leheng in, baştir e. Belê. Bi rastî Ji ber jî ku min jinên ku li ber xwe didin jî hene, li Weye, min çeperan, divê di taybet sengeran jî de. ez behsê jinên kurd bikem, taybet ev ê li Kobanê. Bi rastî bi rastî jî şoreşeka mezin kirin ku bo gelê dinyayê dane niyasîn ke jin çi hêza hey. Bi rastî jî Xwedê kiçek da min, bi rastî min ser navê Arîn Mîrxan min nav kir kiça min. Xwedê bihêle. Xwedê ji te razî bit. Yanî wextê şehîd ketî min soz dabû xwe heke Xwedê kiçekê bide te min îlla ez ser navê Arîn Mîrxan çêkem û bi rastî jî min navê kiça xwe kire Arîn bi xatira wê. Xwedê bihêle gelek gelek piştî şehadeta fedayîtiya Arîn Mîrkan li çar hêlên Kurdistanê navê keçan bûn Arîn. Me Arîna keça xwe ser wê nav kiriye. Gelek navê wê jî ser xêrê be û em hêvîdar in ew jî Xwedê ji te re bihêle, Xwedê emrê wê dirêj bike û ew jî serbilindî be. Em Qirka te ew bû em stranekê din gudarî bikin. Kerem ke. Piştre milet dibê tu hunermenda tu nî tu pir didî axaftin. Tu nahêlî stranan bêjin ji ber wê. Samanê delal pîçek ba Saûdê kêm ke eger bişê pîçekê. Eve parçeke min nû a çêkirî, ez ê parçekê jê bêjim bo albûma min a nû. Binyatê wê filklor e bes kak Selman Şixmemî yanî peyvit wê çêkirine. Wêda wêda ebê wêda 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 ebê wêda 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 ebê wêda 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 ebê wêda mala barkê çûnet rêda dilê ketiye ber xemê da mala barkê çûnet rêda dilê ketiye ber xemê da. Baran barî û erşê nekir, tu ya min bî û Xwedê nekir. Baran barî erşê nekir, tu ya min bî û Xwedê nekir. Xena şêla tu bila wê kir, heta spêdê min xew nekir. Xena şêla tu bila wê kir, heta spêdê min xew nekir. Ev e parçeyek bû jê min got ev e ji bo albûman û min hazir kiriye. Aliyê Bakur min bihîstiye dibê rindam. Belê, filklor e ev e. E bes bi şêwazekê dî min a çêkirî. Em ê. bêjîm. Her çend ez nikarim wekî wî bêjim bes ez ê li gorî hesta xwe ehsasa xwe bêjim. Ay delay ay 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 lay delay lay delay ay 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 lo lay delay Wezêl qam û qelefetê dinêrime gidiyano rebeno çend şêrîn em. Wezêl bejnê dinêrime rebeno gidiyano çend metîn em. Qirika vê malxirabê heçê nedîtî bo seg û çar tilîn em. De were şevika nîvê şevê heta beyanê xemê dilê min bi destê xwe birevînem. De tu nizanî dilê min hemî kulê gidyano rebeno tev de tev birîne loy delal were delal delal delal. Delal delal Dewla zêdetirî mihbeta dilan Beyna min û te de nîne la Oleyo leyo leyo şahiya govendê leyo Oleyo leyo leyo xemlan govendê leyo Oleyo leyo leyo şahiya govendê leyo Oleyo leyo leyo xemla govendê leyo Leyo kê me digo ev e şahiya govendê leyo Rexasê me digo ev e xemla govendê leyo Leyo kê me digo ev e şahiya govendê leyo Rexasê me digo ev e xemla govendê leyo. Fincano li destê me ye şahiya govendê leyo Fincano li destê me ye xemla govendê leyo Sekinî bi rêka te de şahiya govendê leyo Aşiqî li bejna te de xemla govendê leyo Oleyo leyo leyo şahiya govendê leyo Oleyo leyo leyo xemla govendê leyo. Mala we cemala me ye tu bi tenê sebra me bi te tê dilê min gelek de heye wa gez û kadara gezê Mala we cemala me ye tu bi tenê sebra me bi te tê dilê min gelek de heye wa gez û kadara gezê Dawete îro gundê me ye rabe dem herîn dawetê Dawete îro gundê me ye rabe dem herîn dawetê. Bejna te ji dara xêzera tu li xwe ke wî xişlê giran Destê min bigire bike dîlan delalê şêrî şerbetê Bejna te ji dara xêzera tu li xwe ke wî xişlê giran Destê min bigire bike dîlan delalê şêrî şerbetê Dawete îro li gundê me ye rabe dem herîn dawetê Dawete îro li gundê me ye rabe dem herîn dawetê. te xweş bê. Her hebî. Sax bî. Tu ji xeynî Kurdistanê li deverên din diçî, planê te hene yan te konser dane, tê bidî? Bi rastî ez bi xwe her li Duhokê dijîm yanî li Kurdistanê. Bes her sal Newrozê ez tême Ewropa. Ev sal e me du konsert li welatê Swîsra kirin, du konsert li Denîmarkê, li Eleqe çawa ye li derveyî welêt? Baş e, milet baş têt û Bi rastî hindî konsêr min kirîn baş e yanî milet baş têt û keyfxweş e û bi xizmeta wan re dibîn. Tu bi xwe her li Duhokê dimînî? E, mala min a li Duhokê. Baş e, mirov li ser axa xwe be baştir e ne wisa? Bi Xwedê ez rojeka Kurdistanê Yanî bi dinyayê hemiyê nadem rastî. Yanî bijme hevalê xwe jî ez bi xwe nikarim li Ewropa bijîm. Bi rastî jî. Pir zehmet e. E bo ez nizanim yanî ez bi xwe nikarim bijîm. Mal jî dibêjin ez bijme birayê xwe hevalê xwe jî yanî ez dibêjim înşallah Kurdistan dê ava bît û dê mezintir jî lê êt û Xwedê neket yanî çi nexweşî çêbin min soza da ez Kurdistanê nehêlim. Wala helwestekî pir baş e. Kî bikare bimîne. We. Projê di nexweştir e man yanî li Kurdistanê ji ta destpêkê serhildanê wa yanî heke min hez heba pêşiyê da derkevim bes elhemdullah yanî Kurdistana xweş e. Niha tu vegerî Kurdistanê tê xebatên albûma nû bidomînî yan tu. Belê di destpêkê em ku bo sala bêt em bela keyn. Yanî kar Niha ji ber şerê heyî. Belê em niha nikarîn çêkeyn. Wekî din yanî li Duhokê te got ez li wir dimînim. Lê tu diçî alî Silêmanî, Hewlêrê, li wan dera konsera didiyê? Bêguman belê. Her ser sala Hewlêrê min gelek konsertê dayîn. Hemî Kurdistanê ez çim. Belê Silêmaniyê çûm programa Kenalê Kursat û hemî bi program min ê çêkirîn. Li wê derê hunermend çawa xwe organîze dikin li Başûr? Yanî li Bakur ne çeme heye. Li Başûr hûn çawa têkiliyê we çawan in hunermendên Başûrê Kurdistanê? Belê. Bi rastî Piçek Herêma Kurdistanê cudayî heye ji Bakur çunku perlemanekê dayana û kiyanekê heye yanî ferqiyeka heye. Hunermendên me bi xwe kar dikin wekî her hunermendên dinyayê hemiyê çi ne konsêrta çi ne daweta û mafê çap çapê û parastinê jî hatiye danan li Kurdistanê. Perlemaniyê tesdîq kirî ku Albûm neyêne kopîkirin û belê pa pişekê zehmet e yanî weqit pê divêt heta ev mafe têne cêbecêkirin. Peywendiya te te qala peymenga konservatuar ya muzîkê belê belê. Hîna jî peywendiya te heye bi wê derê? Rastî ne ev e ez bi xwe mamosta bûm li peymangehê bes ev e pênc sal e min Bênvedana wergirtî. Bênvedan pênc sal. Pênc sal erê bi Xwedê. Ez nikarim çimku ez çim û têm û e wextê min nîne. Ez derdikevim çime konsêrta çim û têm û ez neşêm pêgiriyê pê bikim. Tu dizanî niha halê wê derê çawa yanî şagirt gelek in an na tên perwerdekirin? Belê belê baş e. Em mamostayê hêja me hene û xizmetê dikin û karê xwe berdewam dikin. Erê ji ber ku ew muzîkjenên Duhokê gelek xweş. Baş in, gelek baş in. Ya ev van deh sala de di vê qonaxê de muzîsyenê di baş derketin. Yanî guhartineke li bajêrê Duhokê çêbûyî. Û bi rastî de di wextî de jî yanî bingeh hebûn. Mamosta Dilşad Mihemed Seîd bingehekê baş bo Duhokê dana wextê tîpa Duhok damezrandî. Dibêjin gelek şagirtên konservatuarê jin jî hebûne, keç. Belê. Heval Sit Evîn nike berpirsa Sendîka Hunermenda ye, ew mamosta ye jî li peymangehê û. Li Duhokê berê de tiştekî hunerî heye tu dibêjî yanî. Xwedê xelkê Duhokê badîna bi giştî heş hunerî muzîkê gelekê diket û yanî. Muzîka wan jî xweş e. Xwedê Kurd hemî yanî yanî muzîk û dawet û govend ya di reha Kurda de. Rastî jî. Kurd şer de govendê digerînin. Belê. Sermayê de govendê digerînin. Çalakiyê de govendê digerînin. Hez jiyanê dikin. Hez kin bijîn hez jiyanê dikin. Govend tê maneya tifaqê, tê maneya yekîtiyê. Ji ber ku tevî destê hev digirin û her govendek maneyek xwe heye li gel Kurdan. Belê. Her dîlanek, her tiştek xwedî maneyek e. Tu eger tarîxî bikolî. Hevalê me dibêjin wextê me hêdî hêdî ber bi dawî tê. Ez stranek din ji te bixwazim. Me çend maye time? Ez bawer im deh deqe maye dibêjin. Deh deqe. Tu stranekî din bêje. Û ez xilas bûm. Ez xilas bûm piştî straneka dî. Tu dixwazî em dikarin yekê din te bidin gotin ji ber ku tevna civakî heye. Tu stranekî bêje ez tevna civakî bidim çend deqaye piştre tu stranekî din dikarî bêjî. Ne ne ma ka programê we çawa dixwazî? Na na tu bêje. Em te gudarî dikin. Tu ji riya dûr hatî, ji Dihokê hatî. Bihare van şivana pez bêre bêre Bihare van şivana pez bêre bêre Ser bêr bihelize binbar bike nêre Dostika min ê rûniştiye li serî bêre Bi desta pez doşaye bi hoçika pez vegêre. Bi bira îşaretekê dide kuriko şivano domekî were hêre heyle min o. Hey jaro jaro. Da biçîne zozana û zozan çend sare ye serbara lawo zozan çend sare û serê kanyoka hîrêk baran e serê kanyoka hîrêk baran e xalal gerdenê Dilê min xwar e. Da biçîne zozana û zozan çenhînên ser baro lawo û zozan çenhînên. Serê kanyoka sîsino beybînin Serê kanyoka sîsino beybînin Xalal gerdenê min hingê vînin. Bilind êdî êdî em hatin dawiya bernameyê. Bername zû qediya lê wextê me ewqas e. Gotinê te yê dawî em bigirin. Belê, spasiya te dikem, te zehmet kêşa vî programî û spasiya Stêrk TV dikem ku ez mêvan kirîm û Newroza 2016 li xêzanên şehîda pîroz dikem, li pêşmergên me yên qareman, li gerîlayên me yên hêja û delal û şervanên me, li hemî miletê Kurd pîroz dikem. Her çar parçê di Kurdistanê û înşallah sal bo sal miletê me di serkevît û di pêş qonaxên baştir çît û û bo dewleta Kurdî. Ez jî gelekî spasiya te dikim. Tu ji Duhokê heta vê derê hatî. Gelekî spas û sewta te xweş. Tu her hebî bi stranên xwe ve, bi qirika xwe ya Kurdî ve em wisa Bêjin gelekî spasiya te dikim Bilind Îbrahîm ez xatirê xwe bixwazim paşê tu potporiyekî bêje em bernameyê wisa biqedînin temaşevanên hêja bernameya me ya îro bi hunermend Bilind Îbrahîm re bû ji Duhokê ji bajarê Duhokê Başûrê Kurdistanê hatibû vê derê stûdyo bû mêvanê me dîsa em silavê xwe yên taybet ji Duhokê ji Zaxoyê û ji temamê Başûrê Kurdistanê re dişînin û Ez dibêjim ku heta bernameyekî din her şad bin kerem kin. Qumrîkê wesromî me bilê delalê wesromî me. Qumrîkê wesromî me bilê delalê wesromî me. Komsoro efendî me belê komsoro. Reşbelek aşiqê keçka gundî me. De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar bê te xewka min nayê. Kevoka ser minara bilê delala ser minara Kevoka ser minara bilê delala ser minara Qurban çavên reş belek ketiye destê neyara Heyran çavên reş belek ketiye destê neyara De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar bê te sebra min nayê. Hezretê nemayê wê nemayê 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 Hezretê nemayê û çavê te direşê Çavê te direşê mîna çavê Belqîsayê û gerdena te zirave bûye gerdena Zînê bî Cizîra Botaya zera qatavê Xwedayê. Hezretê wê te wes kirê Evdal û Pepî berda me dûra vê dinyayê û Hezretê nemayê. Wezê çi bikim bê te bî sekeniya vî dilî nayê Hezretê nemayê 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 Derzî û derzî lê lê we me herine pey narê Hay lê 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 were lê bilê Helîmayê Derzî û derzî lê lê we me herine pey narê Hay lê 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 were lê bilê Helîmayê Xema min giran e birayno derdê min dijwar e.